Çendîn sal e li ser erdekê nahya Dêrelûkê arîşe di navbera her du gundên Guherzê û Reşave dirust bûye û ta niha nehatiye çareserkirin. Hawlatiyên gundê Guherzê jî dibêjin arîşa vî erdî bû çendîn salan dizivrît. Ve seh sala em jî me me em ê pê ve û hemî jî razê di me ne li wêrê û me nehêle kes tedaxilê ew ê biket ev e vê fetrekê çin yê bi dizî ve hende şûlo moşûlê tiyê di xeletê do dikin îdî em jî qebîl nakin yanî me me yê gotiye hikmetê û nohiyê û leqê û qayê miqam û hemî me yê agedar kirî îdî ev şûle em qebîl nakin kes tedaxilê di vê şûlê do biket heta îklat bîte ve. Ev arîşe mabeyna Guherz û Guherz û Reşave ye. Em cîranê têkîn jî. Em mirovê têkîn jî. Ez ev mişkîle bo 2002 heta vê gavê ya berdewam e. Yanî em daxwazê li hikmetê bikin îlacekê bo bînê divê çareser ket. Ev şûle dirêj bî. Wextê dirêj bî dê mişkîle lê çêbin. Heta duh êkên de derametê li wêrê kirî ya hatiye reşandin ya hatiye sotin. Mixtarê me serhandê hatiye girtin. Me xwast bizanîn ka aya layenên peywendîdar çi rêge çareserî bo vî babetî heye, lê rêveberê nahya Dêrelûkê xwe li babetî nekire xudan. Xelk jî daxwaza çareserkirina van arîşeyan dikin. Ev kêşe yê tatiye bersîngê hikûmetê yê çûyî xelkekê pirsiyarkê berem û mixabinî ve hêşta nehatine safîkirin çareserkirin. Êdî ca ev gunde an ev gunde an ez an tu em neşên van mesela çareser kin. Çareseriya wê li hikûmet rolê xwe bibînît. Ê sibehê kêşên meztir rî neden. Nebûna tapoyê li deverê çendîn arîşên bi vî şêweyê hene û ta niha nehatîne çareserkirin. Dildar Arif Kursat News, Nahiya Dêrelok.